Malpera Efrînpost belav kir, milîsên Sultan Silêman Şah ku bi navê El Emşat naskirî ne û sermilîsê wan ê bi navê Mihemed El Casim e, amadekariya derçûna komeke din ji çekdaran dike da ku bi fermana dagirkeriya Tirkiyê bişîne Efxanistanê. Çavkaniyan diyar kirin ku milîsan derdora 15 konan li kampeke wê nêzîkî navenda navçeya Şiyê ya gundewarê Efrînê ji bo merasîma derçûna çeteyan ku dê Tirkiyê ji bo Efxanistanê bişîne, vegirtin. Ji aliyekî din de, milîsên El Emşet di roja yekem a Cejna Qurbanê de 400 qurbanî li bajarokê Şiyê bi armanca belavkirina goşt li ser endam û malbatên xwe serjê kirin. Her wiha derdora 100 serî mî şandin parêzgeha Idlibê da ku goştê wan li wir belav bikin. Herêma Efrînê ji sala 2018 de ji aliyê Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûrî yên bi ser wan ve hatiye kontrolkirin û xelkên wê herêmê rastî hemî curên zordariyê tên. Her wiha siyaseta guhartina demografî berdewam e. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bang li rejîma Sûrî kir ku zimanê mantiq û aqil bi kar bîne û xwe ji xîtaba teqlîdî dûr bigire û pêdivî ye ku di dema bê de rê ji diyaloga cidî re vebe. Di daxuyaniyekê de rêveberê bang li rejîma Sûrî kir ku dev ji zimanê xiyanet tawanbarkirinên derewîn berde ji ber ku van axaftinan Sûriyê wêran kir û ew ê bandorê li tiştekî erênî li qada Sûrî neke. Duh Pêncşemê, Wezareta Karûbarên Derve ya rejîmê di daxuyaniyekê de Rêveberiya Xweser li hember pêşvebirina tiştê ku jê re digotin projeyên cudaxwaz hişyarî da wan û diyar kir ku ew bi îsrar in di komploya dijî welêt û êrîşkirina li ser wê ne. Rêveberiya Xweser pişterast kir ku axaftina Wezareta Derve ya rejîmê di derbarê projeya Rêveberiya Xweser de ku Sûriyê lawaz dike, careke din mezinahiya şikestina di zihniyeta rejîmê de û pela ku ew hîn jî pê kêfxweş dibe, pişterast dike. Her wiha xwendineke nerast a rewşa giştî li Sûriyê û pabendbûneke zelal bi zihniyeta dûrxistin, înkar û îsrarê li ser projeya wê ya navendî ya takekesî ya ku welat pirwestandiye. Rêveberiya Xweser berdewam kir, Em bi projeyeke niştimanî Sûrî re dimeşin. Vê projeyê yekîtiya civaka me parast û Daîş têk bir. Di heman demê de ew modeleke demokratîk a cuda bi pêş xist û ew nûnerê herî hewceyê Sûriyê ye. Û ji hêla ajandeyên taybet an kamploger ve li ser hesabê gelê Sûrî nehatiye ajotin. Duh roja Pêncşemê, Dadgeha Hamburg a Almanyayê jineke Daîşî ku temenê wê 37 sal in, hukm çar sal zîndanî da wê. Ew jinebî berê endama rêxistina Daîşê bû û bi tohmeta îstîbada du jinên Êzîdî hate dadgehkirin. Di sala 2014 de rêxistina Daîşê êrîşî herêmên Êzîdiyan li Şengal û deverên din kiribûn. Di encamê de keç û jinên Êzîdî revandin û îstîbad kirin. Her wiha jînosayid di derheqê wan de pêk anîbûn. Royedarên tenduristiyê yên Çînî nexşeyeke nû ya şopandina jêdera Covid a ku ji hêla rêxistina tenduristiyê ya cîhanî ve hatiye pêşniyarkirin, red kir û got, ew bi îdiayên ku dibe vîrus ji laboratora Wuhan derketibe, matmane. Cîgirê Wezîrê Komîsyona Tenduristiyê ya Neteweyî ya Çînî Tsing Şîn roja Pêncşemê li Pekînê di civîneke rojnamevanî de axivî. Gava min dît, qonaxa duyemîn a plana rêxistina tenduristî ya cîhanî da ku çavkaniya Covid peyda bikim, ez matmam. Tsing ji rojnamevaniyê re got, kar bi dest ev rastiya ku pêşnûma li ser dîtina belgeyên binpêkirina Çînê ya rêgezên laboratorê dibe sedema vîrusê, şermezar kir ku nebûna rêzgirtina aqilê sax û helwesta pozbilind a li hember zanistê nîşan dide. Serekê Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî Tedros Adhanom Ghebreyesus. Qonaxa duyemîn a lêpirsînê bi pêşanî wekî kiryarên taqîgehên têkildar û saziyên lêkolînê yên ku li ser bûyerên mirovî yên serekî di kanûna 2019an de hatine destnîşankirin dixebitin, pêşniyar kir. Di Sibatê de tîmeke pisporên Rêxistina Tendirustî ya Cîhanî seredana Wuhan kir da ku lêpirsîna şopandinê ya yekemcarî bimeşîne û ragihand ku Covid 19 zehf negengaz e ku ew ji laboratorê derkeve. Îro li Tokyo paytexta Yabanê bi dehan kes li derveyî avahiya hikûmî xwepêşandan li dijî alombiyê ya ku biryara îro dest pê bike li dar xistin. Xwepêşanderan lafîte hildane û tê de alombî bi kuştina feqîran tohmetbar dikin. Mebest jê rewşa xerab di serdema koronayê de ye. Piştî ku ji salekê ve ev alombî bi sedema koronayê tê lipaşxistin, îro ew di dema xwe ya diyarkirî de dest bi karê xwe dike û ta heştê meha tebaxê berdewam e. Di heştê vê mehê de berî ku alombî dest bi karên xwe bike, Serokwezîrê Yabanê Yoşihgî Soga rewşa qedexeyê ta 22 duyê meha tebaxê ragihand. Li gor vê biryarê cemawer nikare beşdarî lîskên olompî bibe.